Yêt min gulê boy û min dîtî di sîretê de. Êkiş mezinêt muşrika Xewreth ibnul Harith di şerekî de bi surman xafil dibin di wastiyên di xew diçin. Ev e têtin di wê fetra xefletê de xwe dihavêjte ser singê Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Û şîrî dayînte ser stiyê Pêxemberî silam ser bin. Dikete di hefka wî re. Û dibêjtê kî dê te ji min xilas ket? Xilas. Ma ne? Ma ji vê zêdetir heye? Gotê Pêxemberî silam ser bin yê li bin yê li bin leşê wî ew ê li ser singê Pêxemberî silam ser bin. Gotê Xwedê. Wekî got yê Xwedê şîr ji destê wî keft, ji destê wî ê xist. Ew rabû pêxember sam ser bin xol şîrî da û pêxemberî şîr kire hefka wî da. Gotê kî dê te ji min xilas ket ba? Gote pêxember İslam ser bin kun xeyre axivîn. Tu ji min camêrtir be. Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gotê ya Xewret Eteşhedû en la îlahe îllallah Dê şehdede eşhedû en la îlahe îllallah Gotî ne. Ne. Gotî bes ez dê sozekê deme te. Hindî ez hebim ez şerê te û bisurmanan nekim. Pêxember silam ser bin ser singê wî rabû û şîr da vê gotî her. Ev e dînê me. Heta yê bêt me bikujî jî. Eger me zanî xirabiyê dê betal ket, xilas me çi li gel kesê nîne. Çunku cîhad li def me, em ne cîhadê dikeyn gel kafirî çunku kafir e. Em cîhada me eve ye em dîfaê ji xwe dikeyn.